Haleluya, haleluya, haleluya. Çima tu xeyîdiye û westiye û dilê te şikestiye? Ji bo çi jiyana te pêşketin tê de tune ye? Ev jiyan Xwedê ji min û te re çêkiriye da ku fêkiyên me tê de hebe. Hewce nake em rojên xwe dest xwe berdin. Belkî ev roja ê dawiyê bê di jiyana me de. Û heger ev roja ê dawiyê bê di jiyana me de ne dibê em pê daxwaziya Xwedê bimeşin û em sekin daxwaziya Xwedê ji me çi ye em pê wî tiştî bimeşin û bikin belê rast e Hallelûya. Lê ku derfetê bide min em bi hevdu re hînî van tiştinan bibin. Dar şiqinê xwe hene û ew şiqino çiqasa bi hêz bê û geş bê, lê eger em ji darê qut kin fêda wê şiqinê namîne. Hêdî hêdî çend kat jimêr ê herin, kat jimêr yanê saet, tu yê bala xwe bidêyê. Ew şiqina ê kesk daye û geş bûye, tu yê bibînê hişk bû û çelmisî fêda xwe nema. Çima? Ji ber ku ji darê dûr ket û ê jiyan dida wê ew dar bî. Mizgîniya Yuhenne 15 5, daw 5 5. Ez mêwim û hûn jî şiqin in, kesê ku di min de disekine û ez di wî de bisekinim, ew ê pir fêkî bide. Yanê ew dora bi xwe Xwedê ye. Û demê em ji wî dûr dikevin, jiyana me mîna wê şiqinî hişk dibe û diçelmise. Û heger jiyana me hişk dibe û diçelmise, divê em di peyva Xwedê de bimînin û em vê yekê rind zanibin, demê em ji Xwedê dûr dikevin, jiyana me tev li hevdî tê de çêdibe. Ji bo çi em ji şaşitiyên xwe hîn nabin û ji bo çi em behwariyên xwe bi Xudan girê nadin? Ji ber ku ew kaniya jiyanê ye. Ji bilî em ji Xwedê ve nêzîk bibin, Û çavên xwe dînin ser wî, em derin çavên xwe dîdinin ser tiştên jiyanê û derewên Îblîs înan dikin. Û me bîr kiriye belkî ev deqa ê taliyê bê di jiyana me de. Wî çaxê Xudan ê bi te re bibêje, Ha qasa dem min da te li ser va xakî, ka te çi kir û te çi pêşkêşî miletê xwe kir û û miletê din jî kir. Wê demê Tu yê çi bibêjî? Evo pirs e. Bersîfa te ê were tu yê bibêjî ez bi xaniyan û peran û xwarin û vexwardina xwe pê mijûl dibîm û ser vê yekê de jî te jiyana xwe hemî pirîşanî derbas kir û te bîr kir rojekê Tu bi Xudan re rûnê û jê pirs ke çi ji te dixwaze. Lê ev tişt ne şaşin e, tu bi xwarin û tu bi xwarina xwe û zarokên xwe reman bibe. Lê ê şaş tu Xwedê ji bîr bike, ewa şaş e. Divê em zanibin çi me ji Xwedê dûr dixe û têkiliyê me bi wî re lewaz dibe. Bila wek tu bi van tiştinan reman dike, ewqa jî bi Xwedê reman bibe. Belê, ew di rojê de peyva wî bixwîne û mizgîniya xwe veke û seke her roj Xwedê çi dixwaze ji te re bibêje. Wê çaxê jiyana te ê giyanî wê geş bê û demê giyan geş bê laşî te jî ê geş bê. Çima çim ji ber ku em di vî laşî de ne û laş jî bi hewcedariyê giyanê pêrûz e. Wê îşmê em îro bi hewcedariyê giyanê pêrûz in. Were têkeve dilê me û laşê me geş bike. Ewa geşahiyê bide jiyana me, geşahiyê bide ramanê me, geşahiyê bide dilê me, geşahiyê bide bîsandinê me, geşahiyê bide nirînê me. Hallelûya, hallelûya. Belê, em bi hewcedariya wî nin. Ji ber vê yekê Îsayê Nûranî canê xwe kir gorî ji bo me. Îro gazî te dike da ku bibe nîvandarê dilê te. Amade be, amade be, ewa gelekî ji te ve nêzîk e, dixwaze têkiliyê bi te re çêbike. Haleluya, haleluya. Belê dilê xwe jê re veke, bila bibe nîvandarê te. Belê, û giyan ew kesê herî buha ye Xwedê daye te û heger te hîn nebiribê jî ji Xudan bixwaze ê te dê û têkiliya xwe bi wî re çêbike, ji ber ku em bê wî nikarin tiştekî bikin. Belê, di Mizgîniya Yuhenne 15 5 Daw 5 5, Îsa got, Bê min hûn nikarin tiştekî bikin. Û heger em bê wî nikarin tiştekî bikin, ne divê ew armanca me ê yekê bê di jiyana me ê rojane de. Belê, rast e. Mîna Petrûs gotiye, Hey Xudan, em ê ku de herin û peyva jiyanê li ba te ye. Haleluya! Belê, ez hêvî dikim ku em mîna Petrûs Em mîna Bitros bin ku em têgihîşin ku jiyana me bê wî û bê giyanê pêrûz ne tiştik e. Xuya ye ku Pitros rind têgihîştiye têgihîştiye ku bê peyva Xwedê û bê Xuda nikare tiştekî bike. Hetanî vê gotinê dibêje, Tiştekî baş e em jî zanibin ku bê wî fêkiyên me çê nabe û heger bê wî çê bibe jî jiyana me wê tevahî ê dûrî Xwedê be û em ê jiyana xwe bi re'bîn û helakbîn em ê derbas bikin. Çima? Çimkî em dûrîn din in. Lê ez dixwazim we hendan bikim, hendan yanê teşcî. Belê, çavên xwe dînin ser Îsa û bila bi we re alîkariyê bike û fêkiyên we jî bila hebin ser va xakî. Jiyanê dest xwe ber mede, jiyanê dest xwe ber mede, carek tenê tu yê ser va xakî bijî û bi Îsa ê bi Îsa behwer kirine ê herin ezmên û ê behwer jî nekirine ciyê wana helakbîn e. Belê, birayê min, xwişka min, kat ji mêra xwe dest xwe ber mede. Belê, pê Xwedê here, pê armanca wî here, rabe mizgîniyê belav bike û heger te hîn Mesîh qebîl nekiriye, niha dilê xwe ji wî re veke, bila têkeve dilê te. Hallelûya! Belê, rabe ji miletê xwe re lavan bike. Belê, rabe Alîkariyê bi miletê xwe re bike. Belê, rabe, gotinê Îsa hînî milet bike, da ku miletê me ji wê şevreşiyê derkeve, da ku werin ronahiya Îsayê Nisretî bibînin. Haleluya! Belê, belê, belê. Îro roj e, roj e, roj e, roja mizgîniyê ye. Belê, em dibînin miletê me Ê perîşan, ê hejar li çûlan tînin, birçînin û û ji min û te tê xwestin wek zarokên Xwedê ser va. xakî dijîn, em ji miletê xwe tevahiya remanê xwe ji wan hez bikin û ji wana re lavan bikin û bila jiyana me tijî fêkiyên Xwedê bibin. Û Xwedê bi riya me milet bîne riya behwariyê. Belê, wê heya kengî tê di wê xewnê xwe de tê bimînê. Wê heya kengî tê wê kulê xwe de bimînê. Bes e. Belê, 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 bes e. Ji wê kulê xwe derkeve, ji wê xewê xwe derkeve, ji wê êşê xwe derkeve. Ji bo çi te xwe kiriye zîndanê, ji bo çi te xwe kiriye hepsê? Hewce nake, hewce nake bila fêkiyê te ser va xakî hebe. Belê, binêre der dorê xwe binêre li hevû, li hevûka birine, li li qumriya birine, li çûka binêre. Te rojekê diye ku çûk do girîne ya çûk gul xwe dinin. Na, tê bala xwe pê diye tim şane, tim geş in. Lê em hîn ji wana bihantir ne, belê, û û Xwedê dibe yê ku bi we re ye ji yê ku di jiyanê de herî mezintir e. Belê, Xudan tu mîna wêneya xwe tu çêkiriye. Belê, xwe zeîf mebîne. Belê, em ne di destpêka salê de ne, bila ev sal salek Tijî serkeftin tê de hebe di jiyana te de. Belê, rabe, hêviyek ecer dest pê bike, bi Xwedê re seke. Xudan çi ji te dixwaze, pê Xudan bimeşe. Belê, wê Xudan wê jiyana te her û her ê geş bike mîna gula sor. Belê, halleluya, bila di vê salê de fêkiyê te hebe. Li her dem tê tê de dijî, bila tim di bala te de bê, dibe belkî deqê taliyê bê. Di wê deqê de bi behwarî bijî, bi hezkirin bijî, bi mêj û lavan bijî. Hallelûya! Belê, bila her tim û bila her tim di balê te de bê ku tu ser wêneya Xwedê hatî çêkirin. Hallelûya! Amîn.